Ez çima girîngiyê didim mijara çandê û folklora Kurdî? Ji ber ku heger mesela ziman be ya mesela dîrokê be ya çi mesele be em çavkaniya me ew e, xwe jê digirin. Yani îro dema tu behsa zimanê Kurdî bike divê tu li destanê vegere. Divê tu çîroka Kurdî vegere. Divê tu li destanê vegere. Divê tu li efsanê vegere. Divê tu li amûra vegere. Amûrê ku dihatin bikaranîn. Yani ew têgehê ku di wê qonaxê dihat gotin di dema îro de tune ne neman. Yani têgînin hene kalkê min digot. Te dî ew halet hebûn, cencere hebûn bi kar tanîn. Nav digotin em diman sekinî me digot ev çi têgeh? Niha tu dibêje civat dimîne matmayî nifşê nih nas nake. Dibê gotinên beyanî ne, ne kurdî ne. Ji ber vê jî hêjayî ku em di van mijara de bixebitin bi awayekî xurt hiskirin esas e. Yanî dema ku hiskirin tune be, evînik tune be, tê nikaribe wî karî bike. Ew kesê em bêjin ku hij wêjeya xwe neke nikare di wêjê de kar bike. Gê hij welatê xwe neke nikare welatê xwe ava bike. Yanî zimanek îro zimanek resen Rojhilata Navîn û gelê Kurd xwediyê erda xwe ne, ne ji derekê dihatine û xwediyê dîrokekî kûr in. Çima gelo îro zimanê me qedexe ye? Çima em ê nikaribin cil û bergê xwe, cejnê xwe, em bêjin zarokê me çima kirî bi zimanê xwe nabin textor, bi zimanê xwe nabin bijîşk yanî. Ya ev giş nakokî ne wek ku dibêje di meseleyê perwerdê de.